Hûn zanin Erebên ku li Efrînê dimînin di nava zevî û malên Kurdan de ne, tê de asê bûne çi kirine? Dîmenekî gelekî balkêş ji Rûdawê re hate şandin. Bi xwe dema ku min dît lê temaşe kir gelekî zora min çû. Grûpeke Ereb li derdora dareke ku temenê wê bêhtirî 100 sal in. Dareke xurt e, zêdetirî 100 salan li ser piyan maye. Li hemberî hemû zehmetî û firtineyên keş û hewayê li ber xwe daye. Lê Erebên hawîrde li dora wê darê kom dibin, dibirrin, qut dikin, davê darê davêjin erdê, piştre jî wê darê dibin li bazaran weke êzing difiroşin. Bibînin dema ku darê qut dikin jî ew Ereb kesên ku li wê derê ne kêfa wan gelekî tê. Ew dar dara berûyan e. Dareke gundê Dêr Belûtê ye li Cindirêsa Efrînê ku di bin destê Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûrî yên murtezeq de ye. Serokê Platforma Efrînê Xulusî Umer ji Rûdawê re got, Erebên hawîrde ku ji malbata Hemêdî ne, evên ku hûn dibînin vê darê dibirrin, ji bajarê Letamnê ne, li gundekî Hema yanî bajarekî girêdayî Hema ye. Wê dar berûya ku dibirin jî ev dara ku hûn dibînin dara welatiyê Kurd yê bi navê Murad Mihemed Silêman e xelkê Efrînê ye. Ev bibînin zehmet nebe careke din.